Silav ji we re bînerên hêja ji dosyeyek taybet em bi we re ne. Bînerên hêja îro bi bûneya 47emîn salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK cejna berxwedana netewî şahiyek hatiye lidarxistin. Festîvalek ji aliyê Yeketiya Ciwanên Êzîdxanê ve li Xanesorê Baxçê Şehîd Dijwar hatiye lidarxistin. Em ê bi hev re şopînin nêrînê xelkê xwe bigirin kerem kin bi me re bin. Belê endama Komîta Amadekar Helwa Feqîr. Serî dem vê rojê li we pîrozî dikin. Saxî gelek memnûn. Em jî vê rojê li we û hemû hevalê heke hadir bûyîn û li hemû miletê xwe pîrozî dikin û careke dirê jî gelek memnûn ji hatina we jî. Saxî. Ji me re qala wan çalekiya bikiye got vê festîvalê de hûn ê çi pêşkêş kin ji xelkê ku hatîne vir re? Belê ji xwe zan mehrecanê heke hatiye danîn li vê derê mehrecan ser navê şehîd vejîn e bi şîara vejîn jiyan e jiyan komîn e hatiye çêkirin. Li vê mehrecanê de em karin bêjin gelek neşatê cuda cuda jî têne çêkirin. Grûpê tapê êd kuret qedem dileyîzin, him grûpê kuret taîrewî dileyîzin. Çend meselen grûpê tirê sîbaqê heye wê bêhneke dî tirê ew jî keviya misabeqayê de grûpê bazdanê ye. Wek do jî em bêjin him pêşbirke dayik û ew jî meselen xwarin çêkirîne, him yê tiba xwezayî Em bijin li vê derê hadir bûyne jînolojî bi grûpê xwe bi ewê xwe bi tiştê xwe yê dîrokî li vê derê hadir bûyne. Him jî wê stran êne gotin, dîlan wê ê girtin, grûpê cida cida ê stranan bijîn wê li vê derê çêbibin. Ev yekemîn mehrecanê heke ser navê Şehîd Vejînê li vê derê çêdibe wek meselen xelkê Şingalê mehrecanekî wisa derxistin em bijin. Bi rastî em bijin em hinekî dereng jî man li vî şixulî de. Lê wek ku ji me hatiye xwestin tiştê heke ji me têye xwestin di vî mehrecanî de em bijin gelek pêşbirkê cuda gelek ew yanî mehrecanekî dî wisa vî awayî li Şingalê de nehatiye çêkirin û em jî hîvî dikin heke miletê me bikeve ferqa vê mehrecanê de. Li ser navê şehîdeke wisa şehîd vejîn bi rastî jî dewrekî xwe gelekî xurt nêv miletê Êzidî de leyîst wek ciwanekê wek ciwaneke şoreşger dewrekî wê gelekî xurt nêv miletê Êzidî de hebû. Hem jî em heke niha bibînin çawa dewrê xwe leyîstiye van zarokê heke ser navê wê hatîne navkirin. Tu niha li nêv meselen gundê Şingalê xelkê Şingalê bigerî bi deha jî zarokê heke bi navê şehîd vejîn hatîne navkirin heyne. Ev jî wek erkekî li ser milê me ye heke her hevalekî me kedek li Şingalê de dayî em bîr bînin. Ev mehrecan jî ji bo şabûna ruhê şehîd vejîn bi vî şiklî wê êye kirin. Belê. Ev çalakiyên ku te behs kirîn heke wê ne lidarxistin. Hedefê we ji we van çalakiya çi ye? Bi rastî em bijin li Şingalê de wek pêşbirk wek çalakiyê heke têne kirin jî gelekê kêm e. Hedefê me komkirina milet e. Hinekî menewiyatê wan rakirin, menewiyatê ciwana rakirin. Hinekî meselen em bijin rastî jî ew ê meselen bijin werzeşiyê riyadî li Şingalê de gelekî kêm in. Pêşiya wê jî vekirin û meselen grûpê Şingalê heyne heke yanî dixwazin bileyzin dixwazin dewrekî wan jî hebe lê wek deem deema wan e kêm e him jî li vî mehrecanî de em bêjin navê wan bilind kirin ew ê wan meselen derve jî çav bêne ser in û meselen grûpê werzeşî jî Şingalê de heyne Cida cida jî neşata tê dîtire jî miletê Şingalê dikare meselen gelek neşata rabê. Em çavê derdor jî vekin heke bi her awayî meselen Şingalî karin meselen xwe pêş biêxin û a dîtire jî em bijîn hedefê esasî bîranîna şehîd vejîne. Belê. Belê saet xweş spas em careka dî jî vê rojê we pîrozî dikin serketinê ji we re dixwazin. Sax bî serkeftinê ji we jî re û ev roj dîsa jî li we û hemû miletê me û her şoreşgerekî em pîrozî dikin û ser çava hatin. Saet xweş spas. Sax bî. Merhaba, çawanin başîn? Çava ez karim rûnîm ba? Keremdar bî. Maşallah civata xweş e. Erê geleke xweş e. Melê derê ne. Hemû hevalê te ne hûn hatine ba festîvalê? Endamê Meclisa Til Ezîz û Sîbayê ne em hatine vê derê Xanesorê. Mehrecanê Şehîda Vejînê li vê derê dest pê kir. Mehrecanê çandê ye û werzişê ye weke riyadê ye. Ji xwe îro vê sibê jî saetê yanze min ji Batapê jî hatin di Ferîq El Le'ib. Belê. Belê ev mehrecanên wisa çendîn muhîm in ji xelkê me re. Ev mehrecanên wisa muhim in ji xelkê me re. Ji ber adat û teqaltên me tîde têne xwe kirin. Ji xwe xwînekî ji weke Êzidiyê me berê xwîn niha li vê hedîqê de hatiye vekirin wek Êzidiyê me berê û hinek kîtab ew jî danîne. Mehrecanê me baş derbas dibe. Hemû new'a jî dîlan û ew ê civaka Êzidî û ê Ereb hatine xwekirin. Çi aliyê dîlanê çi aliyê dî jî û mehrecan baş derbas dibe. Belê. Xelkê me çendî bi van mehrecanên wisa bi çalakiyên ku tê de hatîn pêşkêşkirin kêfxweş bûn. Civaka me ji vê kê kêfxweş e. Ji ber dijmin nedixwest tiştê wisa çêbibe. Ji ber hedefa dijmin îbada Êzidiya bû. Em ji îbadekê derbas dibin. Hedefa wan Êzidî tune bibin. Wextê ku em van mehrecana çêdikin, Êzidî van adet û teqalidê xwe dinyayê têne xwekirin. Van adet û teqalidan nû dikin ew ji xwe ew dijminê wê kê tîşê. Em kêfxweş in miletê me terka adet û teqalidê xwe neda û me dê tiştê misteqbelê mehrecan bîtir û xurtir jî çêbibe. Belê. Belê saeta xweş serketî bî. Sax bî ser çava hatî. Îcar di vê festîvalê de hem xwarinên Şingalî jî hene. Dayikên me dayikên Şingalî xwarinên xwe anîne virê Şingalî. Merheba çawa nî? Ser çava hûn xêr hatin. Sax bî. Te bi xwe çi aniye? Me simat aniye. Ev simat ji çi tê çêkirî? Ev simat dehna goştan bîjin wisa tê ta çêkirin. Belê. Belê. Ev te ev aniye? Ev çi ye? Sewkin ew ji xwe ji goşt têne çêkirin bi ecenên sorin nanê tenûra axê ye. Belê. Yanî ji berê de Şingalî van çê dikin? Erê. Belê saet xwe. Ev bernamij me çêkiriya xwarina beriya savar û zilx me nê me çêkir. Em karin tam bikin? A tam bikin. Belê. Saet xweş gelekî xweş. Gele mamosta. Sax bî. Ev zilxê heke ketine nêvde hinek tam xeyrandiye xweş kiriye. Ha rast. Ev çêwa çêkiriye? Belê xêr hatin ser çava. Ev çim genimê qeşartiya weke min dikine mey û mastê pêz. Mastê pêz em dikine weke dew û berdine nêve me. Belê ev gele îda wan jî gevê tê çêkirê? Ev meyre meyra berê ye. Biharê wan çêdikin li êl berê çêdikirin meyre çêdikin. Belê. Niha vê derê ew jî çêkirîne teqrîbe wek vê ya me û simat e. Ew simat e, ev meyre ev ji wê başqe ye. Ev mastê pêz tê tekaran. Mastê pêz dikeviye nêv vê, ev xwarineke me bihariya berê ye. Mastê pêz û genim tê teçêkirin. Belê saet xweş. Merheba çawa nî? Ser çavê min xêr hatina we. Ser çava sax bî. Ev çi ye we çêkiriye? Ev kundirê zozan ye, kundirê bijinê sala wexta. Ê tirşa hebirmanê dikinê, pîvaza dikinê û berê rûnê pêz bûn, nuha vêca rûne emeliye û du cîha vê de rûn û vê de sivokê dikine ser de. Yanî her wiha tê çêkirin ya bi şiklînî dî jî? Têya kelandin bê rûn jî û têya berê dikirine rûnê pêzde û tirşa hebirmanê dikine û pîvazê dikine bi du ciha. Belê belê saet xweş. Kutilkin me çêkirine pîvaza, goşta yanî tiştê ê berê me kirîne nêv de me çêkirîne. Belê Şingalî heriş berî de van çê dikin? A ji nûberê de meselen Şingalî vê çê dikin hinek hene meselen dikelînin û rûn de diqelînin. Meselen berî wisa rûn nebû heyekî hine pezê wî heba rûnê pêz de ew dikirin bes niha me kelandîne bi du ciya jî heçê divê qelînê û heçê divê kelînê jî. Belê. Saeta xweş bi rastî jî. Karekî pîroz e heke xelkê me bê van xwarinên Şingaliyên tebîî bibînê. Em bînin tiştekî fexr û şeref e jî ji me re em li dîroka xwe kevin vegerin, li tiştê xwe yî çenda xwe, zimanê xwe, xwarina xwe ew cil û bergê xwe tiştê me yî tarîxî em lê vegerin ew gelekê serbilind e ji me re. Belê saeta xweş. Sax be. Belê bînerê hêja ev çadira jineolojî got vêr hatî vegirtin. Ev jî rêzek ji çalakiyên festîvalê ye. Hem xwarinên Şingalî dayika pêşkêş kirin. Niha jî çend çalakî wan ê dîl vir de hene em çin derbas bibin. Taybet em bêjin ew alatên Şingaliyê got berî pê kar kirin. Em bêjin ew alatên xwarinê yanî gelek tiştên me dikevin jî çadirê de danîne. Merhaba çawa? Serî dem vê rojê li we pîrozî dikin. Saxî spas dikin. Em jî li serî de vê festîvala Şehîd Vejîn li Rêber Apo û li tevahî şehîdên şoreşê û şehîdên xeta azadiyê em pîroz dikin. Yanî bi rastî jî ji bona me ev roj gelekî cuda ye. Hem em karin bêjin beriya rojekê hem 25 Mijdarê bû û heman dem de jî festîvala Şehîd Vejîn û 27 Mijdarê jî Bi giştî ji bona me bû yek. Ev bi xwe jî hestekî pir cuda di me de dide avakirin. Em vê rojê dîsa jî li tevahî şehîdên azadiyê û gelê xwe, malbatên me em pîroz dikin. Belê, belê hûn wek ev çadira jineolojî heke di vir vegirtiye, çi çalekî tê de hene? Çi pêşkêş dikin ji xelkê re? Belê, yanî tevlîbûyîna me ya vê festîvalê jî bi em bêjin çadirekê bi him çadir him standê jineolojî hatiye me pêşkêşî gelê xwe kir. Di vê çadirê de tiştên dîrokî yên ku jinê bi destê xwe afirandîn, bi destê xwe çêkirîn hene û heman dem de jî em bêjin pirtûkên jineolojî yê ku em li ser jin re ne, li ser dîroka jin re ne me pêşkêşî gelê xwe kirin ji bo ku em bêjin Wekî jineolojî, wekî Akademiya Jineolojiya Şingalê cara yekem em bêjin beriya em bêjin bû salekî xwe tijî kir xebatên jineolojî yê ilmê jin yê em bêjin zanista jin di Şingal de hatiye avakirin. Salekî din de bi Rêber Apo re azad em ê jiyan bikin û em ê karibin bi hev re bi Rêber Apo re festîvalên bi vî şiklî di Şingal de em li dar bixin. Dîsa jî em vê festîvalê û Salvegera damezrandina pkk li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo û li tevahiya dayikên me yên şehîd e û gelên me em pîroz dikin û bi taybet jî li we pîroz dikin ji bo vê keda we ya pîroz. Sax be spas. Em jî spasiya we dikin. Saeta we xweş serketî bin. Dest xweş dest xweş. Sax be spas. Bijî bijî. Bijî. Ji Şingalê silav fetava Tişrînê. Merhaba. Merhaba. Çawanî başî? Ev çi pirtûk me anîne? Ev serokatî ne ji ber festîvalê me aniye. Me got em jî xwe yanî mişarek bikin bi vê festîvalê re bi fikrê serokatî jî em alem nas bike bitir û bîranîna festîvala Şehîd Vejîn me bîranî ew jî û me got fikrê serokatî jî em ê yanî xelkê bitir yanî nas bike û me got me wê jî em xwe jî em çike vê re mişarek hebin. Belê. Hedefa we çi ye taybet em bêjin ji van pirtûka hûn bela bikin yan jî ciwan di aliyê xwendînê de? Hedefa me ew e yanî bitir bide naskirin û bitir ciwanê me pêş de bikevin. Ev tiştekî gelekî muhim e cidden nê mujtema jî de û nê xelkê me jî de û fikrê serokatî fikrêkî gelekî muhim e mesela alem nas bike bitir. Ji ber gelek xelk hêne nas nakin û yanî xweşê dine baş e. Me anî me got me. Belê. Belê saeta xweş spas. Ser çawa hebe. Spas. Belê bînerê hêja ji Festîvala Vejîn Gol li Xanesorê Baxçê Şehîd Dijwar hatibû lidarxistin. Çalakiyên cor bi cor tê de hebûn me ji we re parve kirin. Me nêrînên xelkê xwe girtin ji we re parve kirin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka dî. Bimînin ev xweşiya de xatirê we.